Roj baş a guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM berdewam dikin xeleka xwe beşê xwe yê hevpeyvînî ji gulava sibehê em ê dest pê bikin. Em ê behsa ziftkirina riya di navbera bajarên Amûdê Hesekê de bikin. Ji bo zêdetir agahiyan derbarê vê mijarê de em nas bikin, Birêz Nisrîn Ehmed Hevseroka Kompanyaya Giştî ya Riyan ya bajarê Hesekê di riya telefonê re li gel min e. Roj baş. Roj baş ser çava. Birêz Nisrîn destpêkê em li ser projeya we ya ziftkirina riya di navbera bajarên Hesekê Amûdê de biaxivin. Kengî projeya we dest pê kiriye? Ji roja 19 Tîrmehê yekiyê me ew jî me tevî şoreşa 19 Tîrmehê kir. Di 19 vê mehê de dest pê kiriye ziftkirin. Kî birêve dibe vê projeyê? Heyeyê heya heya me yê û ew işa me yê. A me çi bela Hesekê. Bi rastî deng ne zelal gihîşt heger hûn dubare bikin. Deng tê? Belê deng em niha dibihîzin. Fermo. Ew işraf ji heyeyê heya belediyata ye û tenfîz belediya Hesekê ye em. Baş e hûn niha gihîştine çi qonaxê di vê projeyê de? Deng fêm nebû mamoste. Ez dubare bibêjim di projeya xwe ya ziftkirinê de hûn gihîştine çi qonaxê? Yani hîn destpêka wê yê nih nih bûye şixulê 600 700 metrî me çêkiriye. Eger em behsa firehbûn û dirêjbûna rê bikin. Dirêjbûna wê 22 kîlometre, firebûna wê heft em semaketa heşt metr heşt santîmetre mukab em ditênin. Yanî çiqas zift wê bê raxistin lê? Teqrîba 13,000 metro ye, metre mukab. Di heyama çend rojan de wê projeya we bi dawî bibe birêz Nisrîn? Wele înşaellah heger tu bê qede û bele û tiştek ji me re dernekeve di mehekê de me xilas kin. Em behsa projeya we ya ziftkirina bajarên Amûdê Dirbêsiyê bikin gelo ew bi dawî bûye yan çawa yê? Ev bi dawî bû. Piştî vê riyê hûn ê ti riyê din çêbikin em bibêjin? Wela înşaellah ne piştî vê riyê bi vê riyê bi xwe re em riya Beko Hettîn çêdikin. Em distbûyê jî dikin yanî van roja em ê distbûyê jî bikin. Baş e. Weke kom. Em pê re bajarê bajara jî çêdikin. Bajarê Hesekê. Hemleya ziftkirinê li nav taxên bajarê Hesekê jî bawerim we daye destpêkirin. Ew jî berdewam. Baş e. Weke kompanî tu projeyên we yên din hene hûn dixwazin li ser biaxivin? Çawa mamoste deng fêm nabe. Weke kompanyaya Riyan ya bajarê Hesekê tu projeyên din hene hûn dixwazin li ser biaxivin hûn ê dema pêş de pêk bînin? Mamoste rastî bajarê ê kantona Hesekê hemî em ziv dikin. Eqûdê me belediyata re ye, belediyat işrafê dike û em dinefizînin. An em Hesekê xelas kin mê derkevin Til Temir. Zor spas birêz Nesrîn Ehmed. Hûn dixwazin tiştekî di dawiyê de bibêjin? Ser çava dawiyê dim spasiya we dikin ku hûn kar û xebatê me didin xuyanî kirin. Zor spas birêz Nesrîn Ehmed Hevseroka Kompanyaya Riyan ya bajarê Hesekê bimîne di nav xêr û xweşiyê de berdewam dikin piştî vê navberê.